Navê Xwedê mezin û dilovan amade bûye têja û qedirgiran kesayetêt ayînî û ridînspî û mezinêt olî û yê civakiyê di vê navçê. Min gelek gelek bi xêr hatin û ez gelekî xweşhal im ku ev roj xizmeta ango da me. Bo rêwresma danana berê binaxê cada Cûtsayda Lale Şêxan. Destpêka heyva şeş ya ev sal e hel vê deverê me berê binaxê bû cada ba Edrê û Êtîtê dana û bi temambûna her du proja kertê veguhastin û hatûçûnê li vê deverê dê pêşkeftineka baş bi xwe ve bînît. Wextê min seredana perestgeha Laleş kirî li ser daxwaza xelkê vê deverê bo dirustkirina vê cadê me soz da hingo ku înşallah Xwedê fersetê bide em dê vê cadê çêkeyn û ev roj spas bi Xwedê em ê lêre bû hûn dê vê sozê bi cî bînîn. Egerê hebûna Laleşa pîroz salane bi hezaran xwişk û birayê me yê Êzidî û xelkê dîş seredana vê deverê dikin û temambûna vê cadê dê zehmet û keda seredanker û ziyaretkarê Laleş kêmtir bît. Ev devere ji layê aborî û çandinê û geştyarî û şwênewarî ve geleka giring e. Lê li hemiya giringtir ew e ku ev devere nimûneka geleka ciwan e ya kultura pêkvejiyanê li Kurdistanê. Û em vê kulturê û giyanê yekdê qebûlkirinê ciwanîn û serê me li hemû dinyayê pê bilind e. Lewma her wekî cara her çi ya li destê me bêt bo xizmetkirina vê deverê texsîriyê nakin. Me çend projeyê girîng li vê deverê û sinûrê parêzgeha Dihokê bi giştiyê te encam day û erkê me ye xizmeta havlatiyê di xwe bikin. Hîvîdar in Xwedê mezin piştîvanê me bît û li heme barûdoxekê ji de dê het berdewam bîn li karwanê avedankirina Kurdistanê sereray heme tehediyatê ku hatiye kirinê û rêgiriyê ku hatiye kirin ku em pê çênebê ne we cindayê me danay bo xizmeta xelkê Kurdistanê cibecê bikeyn belê spas bo Xwedê û piştîvaniya miletê xwe ragirê me em berdewam bîn û înşallah dê berdewamî jî bîn. Xwişk û birayê Êzidî bêguman qurbaniyeka yekcara zûra dayî û gelek êş û azarê dîtî. Zêdebarî hemû wa karesata û ferman û komelkujiyê ku bi sewan de hatî, berdewam in li berevanîkirinê li ziman û nasname û keltûr û ola xwe. Hikûmeta Herêma Kurdistanê dubare diketeve ku ya pabend e parastin û dakokîkirdin li mafê xwişk û birayê Êzidî û heme hewla det li pênavê pitir xizmetkirina wan û kêmkirina êş û azarê wan. Her wetof em li hewlê xwe de berdewamîn ge hikûmeta federalî bo asayîkirineva doxê Şingalê. Bi rengekê ku grûpê çekdarê biyanî û milîşya li Şingalê nemînin û îdara Şingalê ji kevîte destê xelkê resenê deverê. Ev ji tenê bi rêya bi cih înana rêkeftina Şingalê dê hête kirin. Ke rêkê xweş biket bo avakirina Şingalê û dewrûberê wê da ku hemû awere da ku hemû awirê vê deverê bi ser bilindî bi zivir nebe bo cihê xwe. Her wekî berî nû geş me gotî. Kurdistan mala hemû xwişk û birayê me vê vê gavê li Şêxan û navçê Dîş hatî û lêre vê gavê niştecê ne li behokarêt hêrişa dirundaneya Daiş û ser wê deverê yanî ji ber her hokarekê dî û derkê hemû malekê vekirî bûye spasî xelkê parêzgeha Dihokê dikem, xelkê Şêxan dikem, yê vê deverê dikem bo hindê ku malê dixwe, nana xwe dige xwişk û birayê me yê dî ev beş kir. Dilniya bin heta em mabîn dê ev welate welatê pêkvejiyanê bît û derkit Kurdistanê dê divekirî bin û her kesê pêtivî Kurdistanê bîtin bo parastina jiyan û kerameta xwe Kurdistan dê mala wan bît. Ez spasiya hûn ku hemiya dikim careka dî hîvîdar im ev proje ji bikevine di xizmeta xelkê vê deverê û xelkê hemû Kurdistanê û hemû ziyaretkerê ku tên seredana. Perestgeha Laleşîş bikin înşallah dê mifayê vi projeyê wergirin. Careka dî spasiya me dibûna hingû dikem û zor zor spas.